إذا كورد بوم بدengê te şiyar bûn Laşê min tev xwêdan bû xew nedihat çavan Li nîvê rê hê şanzdeh salî Lêdixin tiştek nekiribû Ew xwediyê xananin ji gelê xwe dûrin Em kirêdarin davêjin derve Yek li pey dengan e, yek li pey peran e Ne qiyamet bêjî Tiştek dê biqete Tiştek bike hey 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 Li gor her kesî cudahî pir hindik e Gava daqurtînin hesinê giran Mêzîna sext e xan û hemam û erd Yet peyvê dibêjin ser hildêre Faylên nedihat yên bi zibilê dijîn Zengê labê rawestan divê şiyar bike Li nîvê rê hê şanzdeh salî Ger mirov dibêje ez mirovim Tiştek bike Tiştek bike hey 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 her kesî cudahî pir hindik e Gava daqurtînin hesinê giran Mêzîna sext e xan û hemam û erd Yê di peyvê dibêjin ser hildêre Faylên nedihat yên bi zibilê dijîn